Silav roj başı var başı van hevidarım herkes başı. Musalametin. Çen uçin ku Mahmed'e kırnat xwazim jwara peşkeş bikim ji İmraliye peyamek heye. Basa Ali giringê pêvajoyê dike. Cara yekeme ew qas bi zimanekî vekirî daxwazekî ji dewleta Tirkiye heye ya Rêzdar Öcalan ka em binêrin çi ye. û em hema dest pê bikin. Nûçeyên di dorê da pêşî em jwara pêşkeş bikin. Li Îranê du girtiyên siyasî 26 rojin di greva birçîbûnê dane. Em hema vê jî bînin ser ekranê bila wisa be. Milletê me, temaşevanê me bi hay jê hebe ku li Îranê jî tevger heye, hereket heye li hember wê faşîzma îro ya rejîmê. Du girtiyên siyasî li dijî muameleya xirab, li dijî binpêkirina mafê wan ên tenduristî dest bi greva birçîbûnê kirine. Navê wan Tahîr Teqewî parêzer e. Dûd Ezhed jî çalakvan e. 26 rojin ji ber helwestên rayedarên girtîgeha Evînê ji ber ku bersiv nedane daxwazên wan yên tenduristiyê dest bi greva birçîbûnê kirine tam 26 rojin li gorî agahiyên doktoran ji ber grevê vê gavê rewşa wana tenduristî her ku diçe ber bi xirabiyê ve diçe. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî daxwaz hate kirin ku girtiyên siyasî serbest werin berdan, bi taybetî girtiyên nexweş. Ji ber ku dawekî siyasî ye, divê merov acîlen daxwaz bike hem ji bo xatirê vê pêvajoyê û hem jî ji ber ku dî mesela Kurd divê nebe meseleyekî wisa krîmînal, nebe meseleyekî terorê ku merov ji ber wê were girtin. Meseleya Kurd meseleyeke reva ye. İnsanên Kurd, insanên Tirk, insanên ji milletê din dikarin dawa mafê Kurdan bikin. Vaya normal e. Niha şer, pevçûn, çekdarî jî tune ye. Ji bo pêvajoyê dibe acîlen ev sererastkirin çê bibe, însanên me bikaribin ji hepsê derkevin. Hûn ji me re bêjin deng û dîmen baş e, ji ber ku dî tirsa min heye. Canê dîmenê xwe dibînim ama hûn nabînin, ecêb. Hema ji me re bêjin erê ez bidomînim hevalno. Deng jî dîmen jî baş e li gorî we? Tamam. Doh bi şev me bernameyekî pêşkêş kir bi Reşat Kaymaz re. Rast e. Apê Uğur Kaymaz ê 12 salî tam 13 gule li bedana wê dan. Tevê bavê wî Ahmed Kaymaz ew her du jî hatin qetil kirin. Sal 2004 bû di meha 11 de li pêşiya mala wan. Terorîzmekî ecêb ya dewleta Tirkiye ye. Mehkeme jî bi dawî nebûn. Çû heta pêşiya dadgeha mafê mirovan li wê derê tenê tazmînat hate dayîn, tazmînata maddî û paşê jî ser meselê girtin. Meseleyekî mafê mirovan e, meseleyekî însanî ye. Doh ji malbatê Reşat Kaymaz tevlî bû. Eger îmkanê we çêbe hûn bikarin temaşe bikin baş dibe ji ber ku hin aliyên ve şartê yên meselê ji me re eşkere kirin. Yani li gorî ku Rêzdar Reşat dibêje di sala 2004 de Partiya Karkerên Kurdistanê pêngava duyem ya 15 tebaqê da bû dest pê kirin, yani pêngava yekê hezîranê. Dewleta Tirkiye ji bo ku çavê milletê Kurd bitirsîne, lîsteyeke berfireh ya înfazkirin kuştina welatparêzan amade kiribû. Pêşî bi Uğur Kaymazê 13 salî û bi bavê wî Ahmed Kaymaz dest pê kirin ve ya destpêkek bû. Eger dengê millet derneketiba, eger millet xwedî li wan derneketiba, dewletê dest pê dikir ji bo çavê millet bitirsîne, rêze cînayetan pêk danî. Îja ji ber ku millet xwedî li dawê derket, rabû ser piyan, sal 2004 bû, AKP nû hatibû ser hukm. Ji ber ku millet xwedî li dawê derket, dewleta Tirkiye tirsiya, vekişiya dev ji wan cînayetan berda. Mesela ev aliyekî mühim ê meselê ye. Atmosfera siyasî ya sala 2004 çêwa bû? AKP nû dest pê kiribû, li hember AKP jî wê demê nerazîbûna dewleta Kûr hebû. Dewleta Kûr ku ji salên nodî virva li ser hukm bû, hê jî mantiqa berê a kuştina Kurdan înkar îmha hebû. Yani wê demê em nikarin sûç bixin ser stûya AKP. Lê tiştek ku em dikarin bikin, Tayyip Erdogan wê demê gotibû bila kes neyê ji min re nebêje zarokekî 12 salî jê terorîst dikare derkeve. Mesela. Wê demê wisa gotibû. Lê du meselê berda.
دادگه دما کو درکت گوت askerên me asker nebû polîs bû yê êrişkiribûn nefsî müdafaa kirine yani ji bo xwe biparêzin ev her du însan kuştine Tayyip Erdoğan û hikûmeta xwe li pê neketin gotin temam e edalet çawa biryar bide bila wisa be edaleta Tirkiye wisa biryar da lê edaleta Ewropayê dadgeha mafê mirovanî Ewropayê beyan kirin biryar dan ku polîsên dewleta Tirkiye sûcdar e yan jî dewleta Tirkiye sûcdar e eger hûn bikaribin îmkanê we hebe hûn bikaribin temaşe bikin baş dibe di vê navberê de madem me bes kiriye eger heval bibin abûne bibin endam vê kanalê bi pêş bixin süper tiştekî ye ez nabêjim na ez dibêjim bikin ji bo fayda milletê me ye milletê me bila bibe xwedî kanalek netewî ma dünya xerab dibe bila dengê me cuda be bila em yek reng nebin em yek deng nebin ka kanala me mezin bike em ji war hem tiştên Kurdî bixwînin ya rê bidin me bibin alîkar êvarê ez dê ji were tekstek bixwînim ev demekê me xwendin çêne kiriye ya xwendina Kurdî ez dixwazim wisa nivîsî bînim ser ekranê ez bi dengê xwe ji were bixwînim û hûn jî bişopînin em bi hev re xwendinê çê bikin çi qas xweş dibe Kurdiya xwe em bi pêş bixin Kurdiya herî baş çawa dikare were telefûz kirin çawa dikare were xwendin em dest bi nûçiyan bikin hevan da Divê girtiyên nexweş bêne berdan. Ji bo balwere kişandin ser rewşa girtiyên nexweş yên li Enqere, Stenbol, İzmir çalakî hatin derxistin. Çalakîran xwest girtiyên nexweş acîlen derhal werin berdan. İnisiyatîfa azadî ji girtiyên nexweş re ji bo balê bikişîne ser rewşa girtiyên nexweş di çalakiya xwe ya 585 de bal kişandin ser wan însanên girtî. Bi taybetî rewşa Fevzî Adanir. Ew jî li girtiya tîpa te ya Afyonê dimîne, daxuyanî li kolana Sakaryayê hate dayîn, Rêxistinên Demokratîk, partiyên siyasî piştgirî dan wê daxuyaniyê. Duruşmeyên bilagirtiyên nexweş serbest bêne berdan, tecrîd, îşkence bi dawî bibe hatin berskirin. Ev jî daxwaza çalakîran bû. Li Nîjeryayê 227 xwendekar mamostê hatin revandin. Ev meselekî mühîm e. Donald Trump ketiye devrê dibêje eger bi vî şeklî bidome ez qebûl nakim em ê müdaxele bikin. Ka em binêrin Amerîka müdaxeleyê Nîjeryayê dike yan na. Li Nîjeryayê komên tundrew yên îslamîst hene însanan direvînin fîdye dixwazin di berdêla wan de. Wekî li Efrînê. Mîna ku cêwiyên çeteyên dewleta Tirkiye bin ya ew qas mirov çawa dikare bibe xwedî eynî mantiqî însanan direvînin fîdye dixwazin. Yani pere dixwazin. Li Efrînê bi salan ev tiş kirin. Dewleta Tirkiye gunehkar e ya. Bila kes nê ji min re behsa dewleta Tirkiye neke binêrin ez niha çend deqê din daxuyaniya Rêzdar Abdullah Öcalan ez ê bixwînim. Şertekî çawa daniye pêşiya Tirkiye. Gelo şertê ku Öcalan daye pêşiya Tirkiye çawa dikare were pêkanîn. Mantıqa îro ya Tirkiye çi qas müsaîd e ji bo pêkanîna van şertan. Dewleta Tirkiye çima niyeta xwe ya pak nîşan nade ji bo xatirê vê pêvajoyê çima ji Efrîna dagirkirî ve nakişe. Çima wan însanan rehet bernade. Çima terora xwe hê jî pêktîne bi rêya eskerê xwe bi rêya çeteyên xwe yên li Efrînê. Çawa em dikarin tehemûl bikin em çawa dikarin razî bin ji vê rewşê re. Mirov acîlen daxwazê xwe 1, 2, 3, 4 heta 10, 15 rêzke dayne pêşiya dewletê. Wana nebin nabe. Beriya ku em qala aştî bikin, beriya ku em behsa pêvajoyê bikin, şertên me ên ewil hene. Evveliyet, priorîte, beriya her tiştî çi were kirin. Vekişîna ji Efrînê, serbestiya hemî însanên me yên li zindanan ku ji dawa Kurd û Kurdistanê hatine girtin. Em behsa dizî û talanê û gendelî û tecavûzê nakin. Ê ku tecavûz û dizî û mizî kirine ev meseleyên cuda, Kurd dibe, Tirk dibe, çi dibe bila bibe. Cezayê wan çi ye bila bikişînin. Cezayê xwe li Tirkiye jî dikarin bikişînin. Li welatên Ewropayê jî li ku dibe bila bibe. Bila bikişînin mesele ne ye we. Ê me ji dawa Kurd û Kurdistanê kî hatibe girtin? Binêrin. Kurd dibe, Tirk dibe. Figen Yüksekdağ Tirk e. Ji dawa Kurd hatiye girtin. Divê were berdan. Ji ber vê em firqê naxin navbera Kurd û Tirkan û Ereban.
کی دبه بلا ببه انسان ji doza Kurd û Kurdistanê hatibe girtin dibe acîlen serbest were berdan. Ev jî Nîjeryayê ye. Halê Nîjeryayê binêre çete, mete, feqirî, xîzanî, perîşanî hemî ketine nava hev. Çawa safî dikin, çawa ji nav derdikevin nizanim. Ya ev welatên Afrikayê çima wisa ye? Ez wî rojê bi tiştekî hesiyam pir ez êşiyam. Şok bûm yani. Me digot di zemanê xwe de hevan. Ev şa sohbet dikin ya. Me zemanê xwe de digot ev Ewropî di çarçoveya projeya xwe ya sêgoşe de çûne pergala kolêkirinê dane dest pêkirin. Yani dema ku çûn Amerîka keşif kirin beriya 500 salan çûn Afrikayê ciwanê wan, xortê wan yê zexm kolek kirin, li keştiya swar kirin, derbasî Amerîkarê kirin, ew dan xebitandin wekî kole. Paşê jî ji wê derê zêr û zîv û dewlemendî û qehwe û çi hebe medeniyeta li Amerîkayê dizîn anîn Ewropayê. Ewropa, Afrika, Amerîka em jê re dibêjin tîcareta sêgoşe. Beriya 500 salan Ewropiyan da dest pê kirin. Îja çi hesiyam? Vaya tê zanîn. Temam. Me jî got ya Ewropî çawa dikarin biçin Afrikayê pergala koletiyê bidin dest pêkirin û paşê biçin dewlemendiya Amerîkayê bînin xwe pê zengîn bikin. Hê jî li ser wê mîrateyê aniha dewlemendin Ewropî. Bi giranî jî danîn Portekîzê. Tîcareta herî mezin li Portekîzê Lîzbonê hatiye pêşxistin. Ji ber ku wê derê tên bi keştiya danîn li wê derê dihîştin, wê derê jî ber bi Ewropayê ve belav dikirin. Heta wê derê temam serok û rêberên Afrikayê, serokê êl û eşîrên Afrikayê bi Ewropiya re ketibûn nava pêwendiyê tekiliyê ji bo xortên xwe bifroşin Ewropiya. Destpêkê İngiliz, Holandî, Fransî red kirin pergala koletiyê çê bikin. Gotin yew çawa em ya nabe ya tiştekî dij mirovî ye. Em hatine vê derê dagir dikin temam. Em dewlemendiya we dibin ama kolekirin em nikarin bikin. Rêber, serok, serokên eşîrên Afrikî xortên xwe beleş na yani firotine, firotine Ewropiyan. Wextê ku Ewropî dihatin yani em vê derê de beriya ku Ewropiyan sûjbar bikin, ez dixwazim em behsa mantalîte bikin. Mantalîteya firotina milletê xwe. Milletê xwe difirotin. Li Kurdistanê jî bi eynî awayî heye. Wisa ye. Mesela herin pergala ku dewleta Tirkiye niha di nava qoriciyan da daye dest pê kirin, êl û eşîrên ku bûne qoricî qebûl kirine, qoricîtî qebûl kirine, pir rehetî dikarin ciwanên xwe bixin xizmeta dewleta Tirkiye yani bifroşine. Ciwanê xwe dişînin şerê li hember Kurda, dişînin Efrînê didin şer kirin mesela. Dişînin perwerdeyiya wan. Vaya hemî bi rizadilî xwe dikin koleyên dewleta Tirkiye. Ez her tiştî muqayese nekim bi dewleta Tirkiye re elbet. Lê aniha em behsa Nîjeryayê dikin. Divê em bizanibin ku êl û eşîrên Afrikîyan zarokên xwe weke kole firotin Ewropiyan. Hemwelatiyên xwe nabêjim zarokên xwe. Belkî êl û eşîrekî diçe zarokê êl û eşîrekî din dizetîne difiroşe Ewropiya. Yani rewşekî wisa hebû ez hinekî şaşmam yani zanîna me hinek ser û bin bû di derheqê Ewropiyan û pergala koletiyê de. Îja ew koletî dewam kir heta 100 sal berî jî li Amerîkayê. Wisa bû. Aniha hêdî ew Afrikîn reşik ên li Amerîkayê gihîştin mafê xwe. Heta niha jî dewam dike. Mesela canan dostê min ê Afrikî hene em sohbet dikin ez dibêjim zehmetiyên li pêşiya we çi ne? Ya dibê qet nepirse. Yani zehmetiyên li pêşiya me tijî ne. Ji mektebê bigire heta ku dema em diçin kar dixwazin firqiyê dixin navbera reş û spiyan. Yani em ehlê kar bin jî, em pisporê kar bin jî canan dikevin dûdûriyê me nagirin kar. Sırf ji ber rengê me. Ne ji ber welatê me, ji ber rengê me.
ev dibendiya di nava nijadan de hêjî didome hevanno. Nava de Afrikî hene? Afrikîn ku Kurdî dizanin hene nava we de? Na. Li Somalî Kurd hebû. Somalî ne? Somalî bû. Kurdên Sudanê. Temam. Ne Somaliye ya? Sudan. Tamam e. Hat bîra min. El Kurdî başnav hene ji Kurdên Sudanê Sudanê rast e. Başnavê wan El Kurdî ye. Êl û eşîrên berfireh hene. Kurdên me çûne wê derê. Mesela yek hebû hindik reş bû. Vê derê dostê min e li Swîsre. Ya dibê fotoğrafê kalkê min heye li diyar de ardekiriye dibê heqeten dişibe we. Dibê hê jî Sumilê wî heye, hê jî cilûbergî wê Kurdî li ser e fotoğraf da dibê. Ama dibê em ji ber ku dayîkên me, pîrikê me dibê Afrikî ne, yani Sudanî ne, şiklê me guherî. Ama hê jî ewk heye, yani axaftina Kurdî pir kêm be jî em zanin em Kurd in. û ser de jî dibê em meseleyên siyasî li Kurdistanê dişopînin. Xwezî em biçîna Sudanê ya, em biçîna xwedî li wan milletê xwe derketana. Bijî Kurdên Sudanê, îja me li Sudanê Kurdistanekî din çêbikira, mala Tirkiye xirab bû. Ew bigote ya Kurdên Sûriyê temam, Îranê temam, Tirkiye temam da va Sudan çi ye? Va Kurdên Afrikayê çi ye? Îja ama meselekî rast e ha. Rojekî li Ewropayê li kampa penaberan hevanna ev di salên nodî de pir penaber dihatin ji her derê cîhanê dihatin kom dibûn. Ji rojekî tesadüf müdirê kampê sohbet dike bi penaberan re ji yekî dipirse tu Kurdê ku derê bi zimanê Ewropî yek der dikeve dibêje Kurd Sûriye. Dibê ez na çi dibêje? Sûriye Kurdistan dibêje. Yani dibêje Kurdistan Sûriye. Ew ê di kelekê dipirse ew jî dibêje Kurdistan Îraq. Ê din dibêje Kurdistan Îran. Ew ê din dipirse ew ê Maraşî dibe Kurdistan Tirkiye. Ji ev ê Afrikî xarxar li her kesî nere nizane Kurdistan çi ye. Ji wetirê wextê ku merû navê dewleta xwe dibêje dibe îlah Kurdistan pê ve girê bide. Ew jî derdikeve dibe Kurdistan Nîjerya. İşte müdürê kampê şaş dimîne ya dibe temam mefhem kir de rojhilata navîn ev Kurdistan Nîjerya çi digere ya. Ya tiştekî wisa li vê derê tê axaftin. We goterê îja niha li Nîjeryayê Kurd hene tune ne nizanim. Kurdistan Nîjerya. Kurdistan Nîjerya em binêrin ka çi bîye. Ama li vê derê Xristiyan hene. Mirovên tabî ola wan çi ye nizanim ama piranî Musulmanin qey ez wisa zanim. Li Nîjeryayê çekdaran 215 xwendekar, 12 mamoste ji dibistana Saint Marie ya Katolîk revandin. Vana hemî Katolîk in, Xristiyan in. Komeleya Mesîhiyan ya Nîjeryayê ragihand ku di hefteyekî de ev cara duyemîn e xwendekar têne revandin. Li Nîjeryayê revandina ji bo xwestina fîdyê anha pir zêde ye. Bûyerê herî mezin di sala 2014 de bû ku çekdarên Boko Haram nêzî 300 xwendekar revandibûn. Heta niha hikûmeta Nîjeryayê tu daxuyanî di derbarê meselê de nedaye. Hejmara însanên hatine revandin di derbarê wan de agahî tune ye. Çavkaniyeke netewên yekbî ji Ajansa Nûçiyan ya Fransa AFP re ragihand, ew xwendekar niha hatine revandin birine ku derê birine heremeke daristanî li wîlayeta Kadûnê. Ew jî navendeke çekdarên rêxistina cîhadîst ya Ansarû ye. Rêxistina cîhadîst Ansarû. Serokê Amerîkayê Donald Trump beriya niha gotibû eger kuştina Mesîhiyan ya li Nîjeryayê bidome, ew ê müdaxeleyekî eskerî bike. Em jê re dibêjin destwerdana leşkerî. Piştî vê daxuyaniyê bûyerên revandinê kêm nebûn, zêdetir bûn. Êvara sêşemiyê jî 2 kes di dêrekî de, di kilîseyekî de hatin kuştin. Ew jî dikeve wîlayetekî li Rojavayê Nîjeryayê. Li wê derê kuştî hatibûn dîtin. Ya aynı mantık ev hêzên cîhadîst hevanno di nava hefteyekî de 13 caran êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kirine. Hûn ji vî re çi dibêjin?
Mesela vê derê çi ye? Rojavayê Kurdistanê? Ez manşeta xwe bînim ser ekranê lüzum dike ji ber ku ez ana cî dim daxuyaniyên her duê jî. Hakan Fîdan jî Rêzdar Abdullah Öcalan jî ka çi gotine derbarê meselê de. Hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê û şaneyên Daişê di nava hefteyekî de li dijî Reqa, Dêrezor, Tebxay tam 13 êriş pêkanîn. Ji 15 heta 21 mijdarê avê mehê li Dêrezorê, Tebqa, Reqayê êrişên cûr-becûr yên hêzê hikûmeta veguhêz ya Sûriyê pêkhatin bi tevî şaneyên çeteyên Daişê yên li dijî sivîlan hêzên parastinê pêkhatin. Ev êriş li dijî sivîlan bû jî li dijî hêzên parastinê bû jî. Li hember hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê erê gelek êriş pêkhatin li berê berxwedan jî çêbû bersiv da Qesedê. Hêzên ewlekariya hundirîn jî ketin nava tevgerê piştgirî dan Qesedê seferber bûn bersivên pêwîst dan. Wî rojî dîmenekî ket ajansan dîmenên kuştî û birîndar bû. Ez bawer dikim şervanên Qesedê dîmen kişandibûn. Gelek kuştî hebû ji aliyê hikûmeta veguhêz ama eşkere nakin. Mesele çi ye? Min ji were beriya niha gotibû. Ê min fikra min qeneeta min heye ez jê şaş namînim. Yani ez pir zû bi zû gotinê min çawa bêjim yani hûn jî zanin. Ez di wê qeneatê de me ku dewleta Tirkiye bi zanebûn çeteyên girêdayê xwe sor dike berde ser hêzên Qesedê ji bo provokasyonê, ji bo tevdanê. Navê Daişê carna li xwe dike, carna navê hikûmeta veguhêz li xwe dike, lê çeteyên xwe bikartîne. û herin ji Colanî û ji Ehmed Elşara bipirsin ji hikûmetê ew ê bibêjin ya çi menfaeta me heye di vê pêvajoya diyalogê de em werin êrişê we bikin mesela. Menfaeta me tune ye. Eger em bixwazin hûn ji herêmekî vekişin ji xwe bi rêya diyalogê em ê hin tiştan ji we bixwazin. Biye biye nebiye em ê bidomînin. Yani diyalog heye. Ji ber vê yekê nakeve serê min ku hêzên hikûmeta veguhêz bin yên êrişkar. Baregehên wan bikartînin rast e. Malzeme û alavê wan bikartînin rast e. Lê çete ê girêdayê dewleta Tirkiyê ji bo provokasyon û tevdanê dikin. Veya da ez dibêjim qey rast e. Hakan Fîdan çi dibêje? Wezîrê Karê Derve dewleta Tirkiye dîsa beredayî daxife, rast nabêje. Qesedê heta niha 1001 caran gotiye em li ser dewleta Tirkiye ne gefin ne tehdîtin. İşê me bi dewleta Tirkiye tune ye. Mesela aqilê we dibire hevan mı? Tam di vê demê de ku li Tirkiye pêvajo heye. Qesedê ji bo dewleta Tirkiye bibe tehdît. Mesela wayet keve serê we. İnsanekî xwedî mantiq, rasyonel bifikre dikare bawer bike ji vê gotinê? Na. Wê demê Hakan Fîdan derê dike. Wê demê li bihaneyan digere. Wê demê Hakan Fîdan dixwaze pergala hêya Kurdan ser û bin bibe. Kurd tune bibin li Rojava. Mesela çawa mümkün e? Ez ji were daxuyaniyê bixwînim hûn ê bibêjin rast e ne rast e. Heqeten wextê ku Qesedê li ser dewleta Tirkiye tehdît piya vê derê em ê derketina em bigota milletê Kurd bihêze, Qesedê bihêze, ew ê li Tirkiye bixe, ew ê Tirkiye ser û bin bike, ew ê Tirkiye perçe bike. Me yê bigota. Ama rewşekî wisa tune ye. Tam berûva jî. Yek jî ewlekariya Tirkiye xema min in. Tu mîsyonekî min, wezîfeyekî min ya jî wezîfeyekî Qesedê tune ye ewlekariya Tirkiye biparêze. Yani we Tirkiye ser û bin kiriye, we rezîl û riswa kiriye, we milletê xwe birçî hîştiye, ewlekariya we ji ber siyaseta we ye genî li ber hilweşînê ye dewleta we, ji ber siyaseta we li ber hilweşînê ye. We anî pozê xwe Sûriyê re kir, we Nîjerê re kir, we Afrikayê re kir, Lîbyayê re kir, we rezîl û riswa kiriye xwe, milletê xwe, we tonkî pere da çi çeteyan, îja hûn hatine ber hilweşînê û dibêjin Qesedê bûye tehdît li ser me. Hûn çima xwe sûcdar nakin. Hûn çima siyaseta xwe sûcdar nakin. Ya Hakan Fîdan wextê ku diçe dîplomasiyê behsa çi dike? TNê li hember Kurdan daxife. Bila Kurd li Sûriyê tune bin. Bê per û bask bin.
Tu vakti siyaseteki wisa bimeşînî tirsate ev e. Tirsate jî nexema min e Hakan Fidan. Tu hildiweşî rezîl û riswa dibî ne problema min e. Ama li Sûriyê Kurd xwedî pergalin wê bimîne. Yani hûn bibehecin jî Kurd li Sûriyê pergala xwe xirab nakin. Ewlekariya te nê cî jî tu perçe bibîjî milletê Kurd li Rojava êdî ve nagere beriya sala 2011 beriya Daişê. Wa wextê ku Daîş sor kir, çek û rext û nizanim tişt dawan û perwerde kir we berda ser Kurdan dibe encam bifikiriyana. Şuna ku we piştgirî da Daişê û çeteyên din eger we piştgirî bida Kurdan eger we li cem Kurdan cih bigirta dawiya we wisa nedibû. Îro sînor tune bûn em bi hev re dijiyan. Îro Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê tev dibû Anadolî û Mezopotamyayekî mezin em ji xwe re mîna xwişk û bira em bi hev re dijiyan. Lê we wisa nekir. Hûn bûn sebebê kuştina 20,000 keç û xortên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. We Başûrê Kurdistanê ser û bin kir. We li beşîka baregeha xwe ava kir. We Daîş perwerde kir. We keç û xortên Kurdan jî xwest tev li Daişê bikin. We Salih Müslüm vexwend Tirkiye we ew tehdît kir ji bo ku tev lê wan çeteyan bibin. Dema ku Salih Müslüm got em midî nabin eskerê kesekî em rêya sêhemîn hildibijêrin em tenê herêma xwe diparêzin we ew dijmin û terorîst îlan kir we dîsa ser Rojava da şand helbikî we jê re xaliya sor raxistibû. Hûn aqwasa dirûne. Siyaseta we aqwasa genî û vala ye. Hakan Fidan. Îro rabiye ji min re dibêje qesede li ser me tehdît e. Tunê tiştekî wisa. Hûn li ber hilweşînê siyaseta we ancak tehdît e ji bo dewleta Tirkiye. Gotinek xweş bû ya? Ne qesede. Siyaseta we tehdît e ji bo Tirkiye. Hakan Fidan. Hevalno rast e ne rast e tiştê dibêjim. Hevalê ku li dij derkevim bira kerem kim bêjim. Ez peyamê we jî vekim. Ka tu çima mereq dikî? Ji bo çi mereq dikî? Ka çima mereq dikî? Tamam. Mereq nekin ya em ji xwe sohbet dikin hevalno. Wexta me pir e. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan ragihand ku şêweyê niha yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li ser ewlehiya netewî ya Tirkiye gefeke rast e. Ne gefekî ye wisa ya şüphe jî ye. Gefekî rast e. Doğrudan yani. Doğrudan tehdit yani. Hakan Fidan li parlamentoya Tirkiye ji parlamenteran re axivî Hakan Fidan diyar kir ku di hemû weran de peywendiyên Enqere û Şamê berdewam dikin Tirkiye piştevaniya yekparçeyî axa Sûriyê dike. Divê gefên li Rojlatê Firatê werin rakirin. Yani behsa Rojavayê Kurdistanê dike. Hakan Fidan destnîşan kir ku ji bo vegera aramiyê li Sûriyê pêwîst e karê dîplomasiyê bidome. Divê gefên li Rojlatê Firatê werin rakirin. Navê wî nakirine Rojlatê Firatê. Yani nabêjin Bakurê Sûriyê jî. Bakur Rojlatê Sûriyê ji ber ku hevalê me bikartînin nedî. Halbikî Rojavayê Kurdistanê em dibêjin. Bila navê Kurdistanê tê de hebe xweş e. Rojavayê Kurdistanê. Divê gefên li Rojlatê Firatê werin rakirin. Fidan îdia kir ku hebûna Qesedê ya bi şêweyê xwe yên niha gef û tehdîteke rast e ser ewlehiya netewî ya Tirkiye. Gef û tehdîteke rast e li ser yekparçeyî axa Sûriyê. Yekparçeyî axa Sûriyê çima xwesa derdê Tirkiyeyê? Ê ku Sûriye perçe kiriye Hakan Fidan bi xwe ye. Bi dagirkirina Efrînê, Serêkanî û Girêspî, Cerablus, Azaz, Bab hemî dagir kiriye. Ji wan de re derkeve. Pêşî wan zeviyê wan erdê wan teslîmê xwediyê wan ke paşê were vê derê bizirê. Heşê huzura we. Çalakiyên İsraîlê Wezîrê Karê Derve Tirkiye balkişan ser çalakiyên İsraîlê yên li Sûriyê jî got çalakiyên berfireh yên İsraîlê yên li başûrê Sûriyê ew jî me tirsîdar in. Yani fikarên me endişeyên me hene divê manê de dibêje. Ez ana cih didim daxuyaniya Rêzer Abdullah Öcalan li ser wî jî çend şîroveyan em bikin. Hakan Fidan wisa ye go nedine ew ji xwe re tê ji xwe re daxife vala daxife halbikî di pişt perdê de
wî rojê ew ê gotibû. Rayedanên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ez navê wan nedimê, lê rayedanên Rojavayê Kurdistanê dibêjin tekiliyekî me bi dewleta Tirkiye re heye, diyaloga me heye. Yani çend kesê din jî gotin, İlham Ehmed jî wê royê got yani. Tekiliya me heye bi dewleta Tirkiye re, em didin distîne. Îja Hakan Fîdan bila ranebe, di pişt perdeyê de mîna ku diyaloga wî tunebe, qesede tehdît e filan bêvan, tiştî wisa bila nebêje. Ez dikarim ji we re spas bikim ji ber eleqeya we ji bo kanala me hevalino. Pir dixwazim spas bikim ji we re. Pir dixwazim bigêjim hedefa xwe di spasiyê de elbet. Endametiya we jî, abonetiya we jî pir xweş. Ya ez navê wan nabêjim, mesela hevalê me canan dibin abone, dibin endam, heqeten alîkariya aborî jî dişînin carinan dem bi dem. Ez canan pêra nagînim navê wan bidim, li qusurê nenêrin. Yani ez dibînim. Ez dilê xwe de ji we re spas dikim. Ez we dibînim yani. Hevalên alîkarî didin, her hebin. Plan û projeyê me hene ka binêrin çawa dibe? Rêzdar Abdullah Öcalan ji konferansekê navnetewî ya li Almanya re peyamekê şand, diyar kir ku ji bo aştiya mayînde ji nûva avakirina hiqûqê pêwîstiyeke bingehîn e. Komeleya Lêkolînên Aştiyê qad jê re dibêjin li bajarê Bonê ya Almanyayê bi navê Konferansa Şêwedana Jiyana Hevbeş li Tirkiye pêvajoya çareseriyê û perspektîvên paşerojê li dar dixe. Konferansekî akademisyen tevlî dibin. Yani pir neqelevala e. Ji xwe re nîqaş dikin ka merû çawa dikare aştiyê pêk bîne. Ha hûn ê rêw rêbazê wî rehne bikin nizanim. Qet nebe weke civînekî şewrî bi hev dişêwirin yani. Elbet fikra Kurdan jî bigirtana baş dibû. Ême adetê me Kurdan e wextê ku em basa aştiyê dikin, em basê wexta lehevhatinê dikin, em diçin akademisyenê Tirkan tînin, em bi wan dişêwirin. Halbikî ya hinekî goh bidin rewşenbîrê xwe ya. Merû çawa dikare aştiyê bîne? Ême em wisa heyranê rewşenbîrên Tirkan e, akademisyenên Tirkan e. Hema doktor profesörekî hebel pêşiya wî temam e. Ême em dijin filan kesî wisa gotî. Ya ê min nava me de tijî doktor û profesörên tiştan dibêjin. Me gotibû Komeleya Lêkolînên Aştiyê ku jê re dibêjin qad li bajarê Bonê ya Almanyayê bi navê Konferansa Şêwedana Jiyana Hevbeş li Tirkiye pêvajoya çareseriyê û perspektîva paşerojê konferansek li dar dixe. Akademisyen, siyasetmedar, nûnerên saziyên sivîl yên Kurdan û gelek nûnerên Dem Partiyê li Almanya hatin tevlî vê konferansê bûn. Abdullah Öcalan ji konferansê re peyamekê şand, teqezî li ser ji nûva avakirina hiqûqê kir. Peyama Öcalan bi vî awayî ez bê şîrove ji we re dixwînim heta dawî paşê em ê li ser şîrove bikin. Beşdarên hêja dostên qedirbilind. Ez vê civîna watedar ya ku hemû kesên bawer dikin ku aştî pêvajoyekê avakirina civakî ye, hewldan biryardariyeke berdewam dixwaze anîne cem hev, ez we hemiyan ji dil û can silav dikim. Hewldana vê tevgera we ku jê re dibêjin qad yên di vî warî de bi taybetî di çarçoveya pirsgirêka Kurdan de ji bo pêkanîn, ji bo parastina aştiyê xwedî giringiyeke mezin e. Aştî ne tenê ji bo Kurdan, lê ji bo hemû gelên li herêmê hêvîdar û bi qîmet e. Ev hewldana we têgihîştina dualî ya di navbera gelan de xurt dikin. Ji bo jiyaneke hevpar ya bi rûmet û zemîna civakî ya aştiyê didin tevkariyeke giring. Di vê xebatên bi vî rengî karibin zemînên saxlem biafirînin ku nasnameyên cuda, êşên cuda, xeyalên paşerojê yên cuda dibin sîwana asûveke hevpar ya aştiyê de bîne cem hebû. Aştî di heman demê de rewşeke lehevkirina civakî ye ku tê de sazkirina edaletê, wekhevî, azadî, rêzgirtina dualî ye. Benda dîrokî ya ku em îro tê dane, wê bandorê li qedera Tirkiye, li rojhata navîn û qedera civaka a Kurdan bike. Ev serdema ku em tê de derbas dibin, derfeteke pêşkêş dike ku em ji pêvajoyekê şoreşa negatîv derbasî qonaxeke veguhezîna pozîtîv bibin. Derfeteke em karibin şer, dûrxistin û neheqiyê êdî li pişt xwe bihêlin, wana derbas bikin.
ev derbasbûn ne tenê terciheke siyasî ye, di heman demê de meyleke ku rastiyên dîrokî û gerdûnî li ser me ferz dikin. Ya tercîha me bibe çi nebe çi. Dibe em mecbûr bikevin ser vê xetê. Aştiya mayînde û çareseriya rastîn çawa dikare çê bibe? Çawa mümkün e? Gotina ku divê em hişê xwe de bikirin ev e hevano. Binêrin. Aniha tişta ku ez dibêjim Abdullah Öcalan şert daye ser dewleta Tirkiye di vê derê de ye. Aştiya mayînde yani daîmî ji bo aştî çê bibe li Bakurê Kurdistanê Tirkiye di navbera Kurd û Tirkan de aştiya mayînde jî re dibêjin çareseriya rastîn divê çawa be? Dewleta Tirkiye divê çi bike pêşî û paşê? Ji bo aştiya mayînde dibêje Abdullah Öcalan. Ji bo çareseriya rastîn çi lazim e? Jinûva avakirina hiqûqê, sazîbûna siyaseta demokratîk, vana hemî pêwîstiyên bingehînin nebe nabe. Çi? Jinûva avakirina hiqûqê. Siyaseta demokratîk mecbûr e saz bibe. Yadin bi dawîkirina pêkanînên keyfî. Pêkanînên keyfî çi ye? Merû li dijî hiqûqê tev bigere. Merû Selhedîn Demirtaş serbest bernede. Merû însanan bavêje hepsê. Merû li dijî Ekrem İmamoğlu operasyonan bide dest pêkirin. Merû dibin navê terorîzmê de mala însana xirab bike. Merû zimanê xelkê qedexe bike. Merû di dibistanê xwe de antîdemokratîk tev bigere. Merû zimanê xelkê qedexe bike. Di dibistanê xwe de merû faşîzmê fêrî zarokan bike. Vana hemî pêkanînên keyfî ne. Dervey hiqûqê ne. Abdullah Öcalan dibêje ez dixwazim ji bo ku aştî mayînde bibe pêkanînên keyfî divê bi dawî bibin. Bi lez prensîbên hiqûqa gerdûnî werin bicîhanîn. Prensîbên hiqûqa gerdûnî çi ye? Ev demekî dirê ev salekî ez ji were behsa hiqûqa gerdûnî nakim. Ez ji were behsa medeniyetê nakim. Hiqûqa Tirkiye ji were nabêjim hiqûqa Tirkiye ji tiştekî re nabe. Yani kesekî bila ji min re behsa adaleta Tirkiye hiqûqa Tirkiye neke. Hukukun gereği yapılmalı. Hukukun gereği tune ye. Avan revebirên Dem Partî pir bikartîne. Hukukun gereği tune ye. Ji were hukuka navnetewî a gerdûnî yani evrensel hukuk. Hûn wextê behsa hiqûqê dikin hevano yan jî revebirên Dem Partî kî dibe bila bibe daîma gerek hûn bibêjin evrensel hukuk ne a Tirkiye. Çünkü li gorî hukuka Tirkiye em hiçin. Em sıfırın em tunene. Ama li gorî hukuka universel em hene. Em netewin. Abdullah Öcalan di vê derê de tiştên pir xweş tîne ziman. Bi cîhanîna prensîbên hukuka gerdûnî nebe aştî mayînde nabe dibêje. Tiştekî din jî pir xweş dibêje. Vê jî not bikin derekî. Paşê nebêje ne gotiye. Çi îcab kiriye mêrî gotiye. Biryarên saziyên navnetewî divê werin bicîhanîn. Dixwaze çi bêje mesela? Abdullah Öcalan dibêje heta ku biryarên saziyên navnetewî neyne bicîhanîn li Tirkiye aştî mayînde nabe, çareseriya rastîn çê nabe. Vana hemî şertin Abdullah Öcalan daye pêşiya Tirkiye. Baş e. Biryarên saziyên navnetewî çi ne? Yek, biryarên ku Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê daye. Yek, di derbarê mafê hêviyê de ya din di derbarê Kavala, Atalay, wekî din Selhedîn Demirtaş, Figen Yüksekdağ. Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê çi biryar dabe bi ser hiqûqa Tirkiye re ye. Tirkiye mecbûr e pêk bîne. Tişta ku Abdullah Öcalan balê dikişîne serê ev e. Yani saziyên navnetewî çi biryar dabin divê were bicîhanîn.
و یا شرط دانیه پیش ترکیه ای کا دبی ما جارا یکیم عبدالله öcalan serbestiya xwe ferz dike. Dibe ez dibê were berdan. Mafê hêviyê dibê were bi cîhanê. Cara yekem dibê bi Selhedîn Demirtaş were berdan. Ma îcab dike bawekî vekirî bibêje. İcab dike navê Selhedîn bibêje û balê bikişîne ser xwe. İcab dike bibêje me berdin. Na. Wana di nava gotinê xwe de pir vekirî dibêje. Nava nade ama dibêje. Mesela ez vî heme dubare bikim û bidomînim. Ji bo aştiya mayînde û çareseriya rastîn, ji nû ve avakirina hiqûqê, sazîbûna siyaseta demokratîk, vana pêwîstiyên bingehîn e. Ji ber vî yekê, bi dawîkirina pêkanînên keyfî, bi lez û bez bi cîhanîna prensîbên hiqûqa gerdûnî enev universel, bi lez û bez pêkanîna biryarên saziyê navnetewî xwedî giringiyekê mezîn e dibêje Abdullah Öcalan. Ez hêvîdarim ev konferansa we bibe pêngaveke ku derfetên aştiyê zêde bike. Areyên çareseriyê kurttir bike. Ji bo paşeroja hevpariya gelan deriyê nû veke. Wala hinek bûmîne dua ama tişnabe. Ez hemû kesên ku ji bo aştiyê kedê didin bi rêzdarî silav dikim û di xebatê we de serkeftinê dixwazim. Hinekî biye min e dua ama tişnabe. Xweş e ama. Heqetin kêfa me hat ji vê peyamê re. Rêzdar Abdullah Öcalan mala te ava. Em hêvî dikin ku ev pêvajo li ser vê bingehê bidome, em daxwazên xwe pir bêwêrekî ji rayedarên dewleta Tirkiye re bibêjin. Ya mesele ne de Rêzdar Abdullah Öcalan da ye. Mesele van însanê me derva ditirsin. Tirsonekin. Rêvebirên saziyê me yê li Ewropayê hevalê me yê rojnameger dicirifin dema merû behsa mafên netewî dike. Ya çi cirif ya? Çi tirsî ya? Ya daxwazên xwe vekirî bînin zimanya. Naya ji tiştekî bêjim. Mafên netewî Kurdan wextê neyê qebûl kirin. Mesela mafên netewî Kurdan çi ye? Statûya Coğrafya Kurdistanê. Ne? Ev Kurd çi dibin? Statûya Kurdan. Statûya Coğrafya Kurdistanê. Zimanê wan, perwerdeyiya wan, resmîbûna Kurdî li dibistanan, di pergala perwerdeyiyê de kurdewarbûn, kurdewarî, dîroka Kurdistanê, Coğrafya Kurdistanê fêrkirin ji bo zara. Yani em jê re dibêjin müfredat. Müfredatek taybet ji bo zarokê me Kurd e. Wana hemî wextê neyê kategorîzekirin merûv çê neke, merûv li hev neke. Sırf berdana girtiyan, berdana Selhedîn û ya jî berdana Rêzdar Abdullah Öcalan wana hemî bi kêrê tiştekî nayên. Mesele çareser nake. Tamam, gavekî ye ama baş e. Em hemî na mesela hemî gerîlayê me hatin Bakurê Kurdistanê. Tamam. Hemî hatin. Yek ji wan jî neket hepsê. Hemî însanê me hepsê hatin berdan, yek ji wan jî neket hepsê cardin. Em hemî li derva çi dikin? Ê Ewropayê jî çûn Tirkiye û hatin ji xwe re em ji xwe re dibin turîst. Tamam. Ez jî pir dixwazim herim. Tamam. Ê paşê çi dibe? Em hemî ji xwe re biçin cehd bikin, mücadele bikin ama dawa me mîna xwe bimîne. Tu guherîn çê nebe. Nabe. Dibê ji niha ve em şert dayînin ser dewleta Tirkiye tu mecbûrî statûya Kurdan qebûl bikî. Wextê qebûl nekî em cihê dibin. Çünkü aniha çima acîle şert û mercên me ê navnetewî müsaîdin ji bo em van daxwazê xwe bînin ziman. Amerîka li kêleka me dikare cihê bigire, Ewropa dikare kêleka me cih bigire, daxwazê me ên netewî em weke dosya pêşkêşî wan bikin, mecbûrin bibêjin erê aniha di tekoşîna li hember terorîzmê Daişê de em hevalbendê hevin, di koalîsyonê de em bi hev re cih digirin, nazê me li wan dibihore. Yani em dî hinek li kêleka hev cih digirin. Em dî hevalbendê hevin, me ittifaq çêkiriye. Aniha nazê me li wan dibihore. Ez ji we re tiştek bêjim. Ez tirsa xwe jî ji we re bêjim. Hevalno. Tamam. Ez nivîsa janê hevan qizin ha êvarê ji we re dixwînim ji bo ez rehet bi we re sohbet bikim. Bizane hevalno. Tirsam çi ye hûn zanin? Niha Amerîka heta derekî bi me re hevalbend e. Tevî Ewropayê. Sibê du sibe eger ew hevalbendiya xwe hinekî biguherînin, meyla wan biçe ser Sûriyê,
Sercolani, Ahmed Elşara yan jî ji xwe re müttefiqekî din bibînin, yan jî Daîş bi temamî têk biçe, xilas bibe, tirsa min ew e ku em hinekî distiyê de bimînin. Êdî em nikarbin daxwazê xwe pêşkêşî qada navnetewî bikin. Dewleta Tirkiyeyê ji xwe li me guhdar nake, çû yani pêvajo pêşkevê jî li me guhdar nake. Tirsa min ew e, ev karakterê me ê karîzmatîk, yek bi yek hedef werin girtin. Tirsa min heye ji we re bêjim. Jalî kî ve jalî Amerîkayê bixwe. Erê, nizanim. Tirsa min ew e ku ji bo nîqaş çênebe, ji bo ku Kurdan distiyê de bihêlin, rêbaza dewletên serdest Sûsa ye. İnsanên karîzmatîk hêdî ji dewrê derdixin. Yani me hevalê me dibe xwe biparêzin. Amerîka dikare bike. Çawa dikare bike? Bi destê dewleta Tirkiyeyê de dikare. Mesela Amerîka aniha bixwaze pir rehetî dikare İlham Ehmed, Mazlum Abdî biparêze. Ji dewleta Tirkiyeyê, ji hemî hêzên derve dikare biparêze. Ama sibê du sibe dikare berê xwe wextê bide wan, navê xwe bi kar nayîne, bi destê dewleta Tirkiyeyê hin tiştan dikare bike tiştên xirab. Yani wana bê parastin dihêle, wana dike hedef bi şiklekî qeza meza dikare bide kirin. Êdî ji bo ku Kurdan bidin ji bîrkirin distiyê de bihêlin. Yani ew îhtimal heye li ser fikirîm yani. Tabî hin danê jî hene. Ji bo wî merov tedbîrê xwe bi xwe bigire, merov pişta xwe bi kesî vegirê nede, baweriya xwe bi kesî neyne baş dibe. Ji niha ve merov çi dike ji niha ve bike. Müttefiqiya xwe dikare pêş bixe, hevalbendiya xwe pêş bixe û bixe bin garantiyê. Aniha merov destê xwe zû bigire. Çünkü mîna av e siyaset. Zû diguhere. Şekil diguherîne. û diçe merov nikare xwe bigîne. Weke tîrenê jî canan. Aniha çi bû? Sibê dikare dereng be. Binirin mesela doza Filîstînî çawa bû? Di dema Arefat de dünya dilerizî. Dünya li ser piya bû. Arefat dihate pêşwazîkirin li Netanyahû bî, li Amerîkayê, li her derê. Karakterên serekeyên İsraîlê re dihatin cem hev. Arefat pir bi nav û deng bibû. Mafdar bû jî yani. Ama çi bû? Arefat ji holê rakirin. Sûsa qezayê danê. Gotin balafira wî ketiye. Paşê nexweş xistin. Pir cara ya na carekî ji xwe balafira wî ket. Tiştê wisa dikin yani. Aniha te çi kir sibê dikare dereng be jî. Çünkü konjonktûra siyasî canan aniha tam dewra wî ye. Merov acîl e. Baş ez xatir ji we dixwazim saet 21 de hevano ji bîr nekin li vê derê bin. Ez dîsa nû çend deqeya dawî binêrim ka çi heye çi tune. Tamam. Tiştekî acîl tune aniha. Xatirê we silav re ez dem baş.